Goştê rûvî tê xwarin. Sal 1983 bû em ji çend bajarê ê alî hêla me rojhilatê Tirkiyeyê der û dorê 277 îmamî em li Xarpêtê li semînerekî bûn. Der dorê 45 roja semînera me domand. Roja yekem midir ji me re got got em ji miftiya re dibêjin îmamê we yên ku pir xweyî tecrübe ninin nû ne wan bişînin em ji wan re alîkariyê bikin ku miftî jî ji kê xwe dikin ji kê esin wan dişînin. Ê got di we de însanên bi salan dersa me bidin hene em dizanin ku qisûrê nenêrin êdî em mecbûr em ê qursa xwe bidomînin. Ji ez wextê ciwanî de hinekî zêde aktîf bûm em sohbet dikin xeber din. Bi gelemperê îmamên wekî min ciwan tên dora min carê 5 6 7 hevekê em qise dikin tişta dipirsine bersiva wan didim. Di nezer wan de jî ez wekî hin tişta dizanim. Rojek dîsa em diaxivîn awa yekî Meletî xortekî Meletî hat nêzikî me selam aleykum selam ku hûn çi xeber didin dîsa îmamekî Meletî got wele em ji me li nûrek tişta dipirsin ew ji me re sohbet dikin kêfa me jê re tê em ji xwe sohbetê dikin. Got wele ez jî tiştek pirs dikim. Got heyra tu tişt nepirse tu pirsî tu yê xerab bikî. Got na wele ez ê pirs dikim. Fetilî got ê got mela got Şafî goştê rûvî dixwin. Min got mezhebê Şafî de goştê rûvî tehrîmen mekruh e ama zaruret hebe yani ji birçîbûna meriv dikare bixwe. Min got wey got Xwedê ji te re zê got ku çi goştê rûvî naxwe min Şafî çawa dixwe. Cî da gotina miftî Diyarbekir Xwedê rehma xelê kat bîra min law min got kûçik jî qeydê te Henefiyê lema goştê rûvî naxwe. û min got îja got ez bêjim çi dîsa wê mêrê zê got bicehme here got te hat him sohbeta me xerab kirê jî em rezîl kirin lê xist çû. Erê wele. Min got kûçik jî qeydê te Henefiyê lema goştê rûvî naxwe. Keniyan keniyan. Êdî na jî ji xwe re şaş bûm man.